Rêkxistina Tenduristiya Cîhanê radigihîne, dibe ku bi tundkirina rêkaran korona bê kontrolkirin. Hejmara tûşbûyên koronayê li cîhanê 12 milyon û 631 hezar kes derbas kir. Rêkxistina Tenduristiya Cîhanî dibêje, welat dikarin belavbûna şewba koronayê kontrol bikin, lê divê rêkarên xweparastinê tundtir bikin. Tedros Adhanom, Rêveberê Giştî yê Rêkxistina Tenduristiya Cîhanî, nîgeraniya xwe li beramberî du qat zêdebûna hejmara tûşbûyan di dema şeş heftiyên derbasbûyî de derbirî, lê belê geşbîniya xwe jî li hemberî serkeftina bi ser vayrusa koronayê de anî ziman û got, Gelek nimûne hene li seranserê cîhanê ku nîşan didin eger belavbûna koronayê bi lez û berfireh jî be dikare bê kontrolkirin. Bajarên Kurdistanê her yek bi berhemeke xwe navdar e temaşevanên hêja. Urmiyê bi sêvên xwe, Dîlok bi fisteqan, Efrîn bi zeytûnan, Helebce bi hinaran, Mêrdîn bi tirî, Meletî jî li Bakurê Kurdistan bi mişmişan navdar e ku li vir li Başûrê Kurdistanê jê re dibêjin qeysî. Mişmişên herî xweş yên Kurdistanê li Meletiyê çêdibin. Milyonek û 100,000 darên mişmişan ango qeysiyan hene, debara piraniya xelkê jî li ser mişmişa ye. Lê îsal ji ber guhertina keş û hewayê û barana dijwar berhema mişmişan kêm bû dakete 65,000 tonan. Rêveberê Giştî yê Avê yê ser bi Hikûmeta Sûriyê ve li Hesekê Mehmûd Ugla ragihand ku piştî hewl û pêwendiyên Rûsya li gel Tirkiye û Amerîka beşek ji wêstgeha Elok ya avê careke din dest bi kar kir, av gihîşte bajarê Hesekê. Mehmûd Ugla dibêje, 20 bîrên ku avê ji wêstgeha Elok didine Hesekê êdî kar dikin piştî deh saetên karkirinê. Embarên serekî yên dana avê bo Hesekê ku li devera Hîmê ye tije bûne û li gorî xişteyê wê avê bidin taxên Hesekê. Biryar e îro av bigihîje taxên Ezîziyê, Salihiyê, Muftî, Telayî û Xişman. Li gorî medyaya Rûsya careke din berdana avê ji wêstgeha Elok ya li Serêkaniyê piştî wê yekê hat ku hêzê Sûriya Demokrat jî elektrîk dane wêstgeha Mebrûka.